Em weke serokatî em miletê xwe bide naskirin. Em zanibin ev ev însanê tiştina şaş fêhm dike. Ew milet zanibê giringiya serokatî ji miletê Êzidî re çend e. Me divê vê hemlê de ev tişt nêv miletê me re bê diyarkirin û xweyakirin. Heta niha hinek gundî me heyne xêr zanin bêjin mala wan ava wela rêvekirin em xelas kirin. Heta tiştekî tirêjê nizanin. Nizanên misada jina bi dest dike, nizanên misada ew însanê kotekî zorî lê tê kirin, nizanin misada wan dike. Ja wan ke bes hima xwe fidawî kirin, rêj me reva kirin û hewa newasiye. Ev fikir û ev şagirtiyê serokatî ji niha û heta hetayê heçî li kî derê bê bila çi dînî bê heçî miletê kete bin dest û tazû zordarî lê hate kirin wî miletî ve çin misada wî miletî dikin. Tiştê me herê muhimê herê giring em vî fikrî nêv xelkê Şingal de bila bikin. Xelkê Şingal zanibê yanî giringiya vê hemla miletê Êzidî û xelkê Şingal destpêkirî çend e heta binê saleka neh mehin çend e. Heke însan çoba kê rûnişt he xêr bê û heka şer bê û heka weke gotî tazî bê û heka dawet bê karî li nêv wî bişerî de heke mêr bê civata de û heka jin bê li xêr û şer re li nêv miletê xwe de bike qala vî fikrî û qala vê rêxistinê û qala van însanê îro canê xwe dayî wextê roja fermanê bes çentê we bes yetaxê wan ê nivistinê û sileha wan a mil de bû hatin ketine Şingal ev însanê Şingal heta nuha perwerde kirin û heta nuha ji bê ji bê zordariyê û zilmê deranîn û heta nikî tiştê vê deqîqê jî Ev fikir û serokatî ji me re dike û fikrê serokatî ji me re dike na na em bêjin însanê vê rêxistinê bi tirî re. Gelek heyne heşkelinê vê rêxistinê di bal çak ve nexwarî bi xêra vê rêxistinê dibên û dibên çine balê û dibên vî fikrî ji zarokê wan re bêjin û bêjin xwe ye û xwe ye û rêya qenc û pîjêk veqetînin. Belê me îro hemle dest pê kir û daxuyanî dan. Ji ber fikrê serokatî em bi mala bidine naskirin, em bi gênca bidine naskirin, bixwîne û bide xwendin û îşela ev hemla me berdewam be û em ê dest pê kin hêviya me heye gêncên me, jinên me hemû tevlî vê vê hemlê bibin û bidine xwendin û bixwînin fikrê serokatî. Ji ber fikrê serokatî em ji fermanê rizgar kirin û min ji qetil'amê em rizgar kirin. Hîviya min heye ew fikir li me de pêş keve û bidine xweya kirin û bidine xwendin. Belê em weke berdewamiya wê dibînin ji ber fikrê serokatî û ji ber azadkirina serokatî her kar û her xebatê ji me bête xwestin weke jinê êzdî em ê bidine meşandin û ev berdewamiya wê ya nû ya û îşela ev berdewamî wê dîm berdewam bê em heta serokatî azad nekin û vî fikrî li nêv milet de ne nexweya kirin em kar û xebatê xwe em ê berdewam bin û em dev jî bernadin jî. اجتمعنا جميع على فكر القائد وطانا فكر القائد وطانا الحرية نسوي ناخذ الفكر منه وناخذ الذكاء وناخذ الحرية. بلشنا حملة احنا والزيديات واحنا العربيات المجلس فكر القائد وذكاء القائد وهذا طانا القائد. كل حدا يقرأ فكر القائد لازم القائد طانا الحرية وطانا المكافأة وطانا كل شيء نحبه. جينا اليوم على مود حفلة القائد وطانا الفكر وأعطانا التعليم وأعطانا أشياء، يعني جينا نفتهم شنو حرية المرأة من القائد. قد القائد أعطانا الحرية، لازم نعرف شنو حرية المرأة أعطاها لنا القائد. إيه طبعا مو بس إحنا، كل الدنيا تعرف أن الفكرة اللي أعطاها لنا القائد وحرية المرأة أعطاها لنا القائد، وأتمنى القائد الله يفرجها عليه. والحملة هذه اللي صارت على القائد نطلب من الله يفرجها على القائد، أعطاها الحرية للمرأة. والله مو قبل كل شيء ما نعرف الله بدون القائد، قمنا نشوف الناس، عرفنا الحرية، صارت حرية المرأة وصارت كل شيء تطلع بكيفها، حرية المرأة كيف من القائد، ونعرف شنو حرية المرأة.